Ayşe Şan disal serdikiye. Listka şermola performansı Ayşe Şan carayı din İstanbul'u derdkeve serdiki. Listka benavi Ayşe Şan qala çiroka dengbêja navdar Ayşe Şanê dike. Derhenîn û nivîskar Mirza Metin listik nivîsandiye. Denhenîn û listikvan Berfin Zenderlioğlu jî rola Ayşe Şanê listiye. Listkê li Almanyayê premiera xwe kir. Du recara yekem 12 adarê li Tirkiyeyê li İstanbulê hat listin. Vê carê carek din li İstanbulê derket pêşberî temaşevanan û niha careke din li ser dikiye. Vê carê li sehneya kombaracî pêncî derdkeve pêşberî temaşevanan. Lîstik jiyana kraliçeya bêtac a Kurd Ayşe Şanê dedixwe ser dike. Amadekarên lîstikê vê lîstika muzîkal wiha tînin ziman. Ayşe Şan wekî jineke û wekî muzîkjenekî heta mirina xwe hem rûbirûyê li paşveroya civakî, heşmendiya mêraniyê, qedexekirina ziman, sansûr û diziya huneriyê maye û hem jî li hember hemyan li ber xwe daye. Jiyana wê çîrokeke berxwedanê ye û di nava ew qas êş û zordariyê de. Ji bo yê bixwazin herin temaşe bikin 23 avril çarşem saat 20:20 da. Cî sehneya kombaracî pêncî Beyoğlu İstanbul.